Mehmet Ali Gönül Doğru Haber Xwelî li serê we be. Mehkemeya Cezayê ya Navnetewî digel hemû zext û zordariyan qerara girtinê ya Netanyahu û galan da û eşkere kir. Welatê duyem ên ku ji vê rewşê hez nekirin û nerehet bûn helbet Amerîka bû ku sermiyan û destekvanê İsraîla îşgal kire. Amerîkaya ku cîhanê îstîsmar dike û menfaetên xwe her tim dide pêş, di civata giştî ya Netewî Yekbûyî de jî cara çaremîn alîkariya ji bo Filistîniyên mezlûm û bindest veto û asten kir. Her çi qas encamên ew qas rûbirû bûn û çepekirina zilmê tên tesdîq jî rastî bi zelalî tê dîtin. Ji vê qerarê teşebbüsa Efrîkaya Başûr û welatên destekdane Efrîkaya Başûr tê sêrdar bûn ku ev her du qatil di dereceya yekem de suçdarê şer û qirkirinê ne. Eşkereye ku duwarê tetbîqkirina vê qerarê de yan jî rûbirûbûna pirsgirêkan de wê hin astengî hebin. Lêberî niha çend welatan eşkere kirin ku wê vê qerarê tetbîq bikin û bicîbînin. Ew jî wê di hişê mirovan de wek bûyerek muhîm ciyê xwe bigire. Her wiha ji ber mihîmtiya xwe ev qerar wê di tarîxa siyaseta cîhanê de ji bo nesên pêşerojê jî cî bigire. Ji ber ku Amerîkaya destek û pêşgiriye nade qerarê û dibêje wê tetbîq nekin, qerarê ji qîmetê naxîne û qîmeta qerarê kêm nake. Bilekîs qerara ku rêyeke bê vegergirtiye êdî hatiye dayîn û hatiye eşkere kirin, mohra xwe li dîrokê xistiye û şopek muhîm di tarîxê de wê bihêle. Ji niha û pêve jî divê heman sîstem û mekanîzma ji bo pêkanîna zextan bi tetbîqkirinan û miracaatan hewl bên dayîn ku İsraîla îşgalker li ciyên din jî herêm bi herêm qirkirinê dike. Ji bo Xezê ev qerar çawa ku hate dayîn divê ev qerar ji bo şerîaya Rojava û Lubnanê jî bêdayîn. Ger şert û merc müsaît bin divê miracaat û serlêdanên cuda bên kirin û ji bo qetliamên zarok û pîrekan qerarên cuda bêgirtin. Bilxasa dewlet divê İsraîlê û van her du qatilan divê warî de tenê hewaleyê Xwedê nekin. Ger wisa bêkirin ev yek dibe tiştekî gelekî hêsan. Helbet Xwedê ji kirinên zaliman nebêxebere. Helbet Xwedê wê wan bê ceza nehêle. Helbet danîna mühletê zêdekirina cezayê ye. Xwedê helbet adîl û cebbar e, hakim û xwedî hikmet e. Lê divê em wek misliman û wek însanekî wezîfeya xwe bicîbînin. Herkes dizanin ku teşebbüsên ferdî ne weka teşebbüsên dewletan e. Divê beriya Efrîkaya Başûr welatên İslamî ev hewlan bidana û teşebbüs bikirana. Silav li her kesên ku ji taybetmendî û xusûsiyetên xwe yên însanî dûr neketinin be. Xwelî li serê kesên ku li hember van mirinan bêdeng manin be.